Seredana xwe da bo Zaxo, Mesrûr Barzanî, endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan, beşdarî di ahenga rêzlêînan û xelatkirina 182 qutabiyên serkeftiyên devera Zaxo da kir ku ji layê Êketiya Qutabiyên Kurdistanê ve li Happy Park hatibû rêkxistin. Di vê ahenga rêzlêînanê de berpirsê Liqê heşt peyva bi xêrhatinê pêşkêş kir û Paş Mesrûr Barzanî di peyvekê de diyar kir, Ez xwe bi bextewer dibînim beşdariyê di vê ahengê de dikim. Û ez gelek xwe bi bextewer û keyfxweş dizanim ku ev rû lêre ez yê beşdarê vê ahengê dikem gehengu ahenga serkeftina van qutabiyêt ku di qonaxêt xwîndinê de pila yekê bi dest înay. Pêş hemû tiştekî ez pîrozbayeka germ li hengû dikem û hîvîdar im hemû qonaxêt jîna xwe de serkeftî bin û pila yekê wergirin. We eger umêd û hîviyêt hingû hêşta mabin nehatbine cî, hîviya Xwedê, dest nav destê yê ku dida, piştîvaniya hingû hemiya, dê ew hîvî û umêdî şêne cî. Yada Şoreşa Eylûlê jî Mesrûr Barzanî careka din înata ser ziman û li bîr înat. Evro minasibeteka dî şewîş 11 Eylûlê ye. Berî 52 sala vê Zaxoyê yekemîn berengarbûn ge dijminê hov û sersext û dagîrkerê welat e. Zaxo welameka we da vane ku hîvî û umêd bû miletê me vegerandin û bersiveka we da dijmina ku Kurdistan cihê dagîrkirinê niye û her kesê qesda dagîrkirina Kurdistanê biket dê îlla berev şikestê û rû reşiyê çît. Zaxo bûye pêşeng yê xebat û bizaveka rizgarîxwazî ya netewa me ku heta ev roj berhemê zehmet û xebata wê şorişê em ê dixwîn û înşallah dê berdewam bîn li ser wa bîr û bawer û wa prensîp û wa mebadi'êt ku şorişa Eylûlê li ser hatiye avakirin. Mesrûr Barzanî bas li giringiya hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê jî kir û herweha di vî warî de daxwaziya xwe ji hebû. Ez hez dikim daxwazeka birane li hingo bikim, çavvekirî bi hişyarî, dengê xwe bidene wan wênera, yêt ku parêzgarî li azadî û serbilindî û serferaziya miletê hingo dikin, yêt ku xak û welatê hingo diparêzin, yêt ku kerameta netewekê parastî û berdewam in li parastinê. Hêviya min ew e hink heme vêk re hindî mumkîn bît roja hilbijartinê beşdarî bikin û dengê xwe bidene kandîdê Parta Demokrata Kurdistanê lîsta 110 we min guman tê daniye ku lîsta partî dê serkeftîtirîn lîsta van hilbijartinane bît. Li dîv re Mesrûr Barzanî endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan diyarî jî pêşkêşî 182 qutabiyên serkeftiyên qonaxên cuda cudayên devera Zaxo kirin û paş hunermendên gencên deverê jî ahenga rêzlêînanê ya ku kesûkarên qutabiyan ji tê de beşdarî kirîn bi coş êxistin. Barzaniye Mustafa Barzaniye Bijît benda partiya Bijî serokatiya Bijît benda partiya Bijî serokatiya Mustafa Barzaniye Mustafa Azad Cehwer Kurdistan TV.